Minare Çarlıq di bîra bajarê Amedê de yek ji nîşanên qonaxa têkçûna pêvajoya aştiyê ye. Lê piştî 10 salan niha li van kolanan dengê zarokan û muzîka Kurdî bilind dibe. Çarçoveya yasaya pêvajoya ku 2 salên didome û salek berê Partiya Karkerên Kurdistanê çek danîbû vê heftê tê pêş Parlamentoya Tirkiyeyê. Gelo rûniştvanên Amedê ji yasayê û ji pêvajoyê çi hêvî dikin? Min ev qas goştê canê qîzaxwanî kibinî herdê li ser mezelê qîza xwe min got aşîtî bira tê kesik nekuştinê. Derê hesabê girti vekirin. Êdî bese hezara 30 sal merivê me têdane. Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî bi parlamenteran li nav gel digerin û hêvî û bendewariyên wan guhdar dikin. George Aslan parlamenterê Suryanî ê Mêrdînê ye. Bi bîr dixe ku hêjî di postê şaredariya Mêrdînê de Qayyum cih digire. Yani tiştekî basîtir ji mesela Qayyum nebû. Yani jêra ne yasa lazım bû, ne hukuk lazım bû, ne karar lazım bû. Newroz Uysal parlamentera Şirnexê dibêje ji ber gavên giran bêbaweriyek heye. Lê gel dixwaze hêviya xwe ji bo aştiyê geş bike. Her wisa bi yasayê hêviyek mezin heye ku rêya vegerê li şervanên PKK vebe. اگر بینگه حقوق اساس به اگر اولهیه و پیکوره اگر اصل حقوق ده پیش سیاست و وره فکرن ام باور دیگه پشتی یاسا در که یعنی ادمه که نه نکارم بیشم 20 روز 10 روز مهک لام دخوازن دمه که نزیک ده به مریت ده و وگره کی به رومت وگره کی به تبلیبونا ریا فکرنا سیاست شبه Komela dayikên aştiyê sala 1996 da vebû. Ev dayikên şervanên PKK ne ku di encama şer û pevçûnan de zarokên wan jiyana xwe ji dest dane. Serokê Komîsyona Pêvajoyê Numan Kurtulmuş guhtariya dayikên aştiyê kiribû lê destûr nedan ku bi Kurdî dexwazên xwe bînin ziman. Di gel wê dexwazê wan zelalin. Gere zarokê me bêtenetim û şervanê me kir serî çiyanin. Biravan şervanê yanekî bêgirtin. Bê poşman bûn, bên teslîm bibin. Bê parmeyzî, bê filan, bê bêvan gerekî bên memleketê xwe ser ava xwe xwe li ser ava xwe bijîn em aviya xwezin. Gumana Partiyên Kurdistanî jî li hember vê pêvajoyê heye. Bayram Boziya dibêje PKK encama neçareserkirina pirsgirêka Kurd e. Heta nastema milletê Kurd neyê naskirin, zimanê wî nayê naskirin, heta statûboyê Kurdan neyê dayîn û ev mav di garantiya destûrê de nebin, kes bawer nake vê projeyê. Serokatiya Dem Partiyê dest nîşan dike ku ji divê yasa pêvajoyê garantî bike lê divê şertên bingehîn ên demokratîkbûnê jî garantî be. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.